Anî te dî va olaya çêbûn û esker ketin nava gund û agir avêtin xaniye, avêtin avê xaniye jî avêtin xaniyê me jî. Onca pê re hêja me xaniyê xwe çê kir ji xwe re me pê re hew dib keys kir. Em yanî me got em çûn qulpê jî me got te yardimê bidin me em ji xwe re çê kir. Û yanî yardim jî nedan me wele me xaniyê xwe me ji xwe re çê kir. Gotin yanî te re di gundê ve dane û agir avêtin xaniyê me. Aga bi xanê em meniş xanî em ji xwe ji xanî derketin hatin derva em tevî me kir qerîn û em girîn û me got çima xanî me dişewitînin û cihê xanî wan neşewitînin xesî em yaşlî bû xesî em xwe nava derî avê xanî me ne em tê dane. Got yar hûn ê me bişewitî ya hûn ê xaniyê kurê me bişewitînin. Û wela xaniyê me wisa ma de ya dem wardim ji kesî neda me û me ji xwe re ma da ma carê hinkî me ji xwe re berê xwe çêkir dar û berê yanê xaniyê betonî nîne. Bi dar û bera me ji xwe me çêkirî. Wela xanî yanê zêde natin şewitandinê yanê avî xanî hat şewitandinê û vê din yanê avêtinê kê û denda milet ji tirsana ravî çû ha yanê milet da tirsiya ravî çû ha. Tirsiya yanê me nikare em herin qeweta me tune me nikare em herin. Em yanê me em çûn em nem du sal em li gund wî li Diyarbekir me em cak nisa hatin virahan. Şewitandin û pêre me çawa ez kej nava gund derket û milet pê ket û tadî evê gunda şewitîn evê ku jê birin asta kirin. Ka yê meriv mecbûr e ka gundê meriv e meriv mecbûr tê de veş xwe re. Ka mecbûr in ku meriv teyîn de awa çê biye meriv nikare li Diyarbekirê de îdare bike.